Careke din silav di vê bernameya taybet de ji xwe mijara me îro jî di warê temwînê de ye. Li vê derê jî me mêvandariya birêz Dijwar Bêzê kiriye, rêveberê zabîteyê li Şaredariya Qamişloyê. Tu bi xêr hatî. Gelek spas ku ev derfet da me. Destpêkê hûn ji me re têkildarî xebat, aliya xebatê ya zabîteya temwînê bikin di hundirê şaredariya bajarê Qamişlo de. Ji xwe destpêkê em spasiya qenata bûyer dikin ji ber ku dengê me bigihîne milet. Bi rastî em wek zabîta şaredariya Qamişlo li ser karê temwînê ew jî beşek ji karê me ye. Komîtê me hene. Ew komîtana mesela şopandina karê bajar bi giştî dikin. Li ser karê meselê firna, xidra, fêkî, bidaetê derbas dibin yê diçin ser giştî disekinin. Di vê dema hesas de ku devera me têr derbas dibû, sedem, sebeba bilindbûna qîmeta kelûpelan, xiradan û pêwîstiyên rojane çi bû? Yanî di vê demê de ji xwe me bêtir karê xwe me terkîz kir ser meselê şopandina Van esarê ê mewadê ki hazir bûbûn li vê dikê meselen yê herî bêtir jê şekir, nan, xidra. Mesela bihabûnê ne tenê yanî li Qamişlê tişkî hindik çêbû bêtir hat îstixlalkirin di mentîqa Til Temir û Hesekê wa de. Ji ber ki nazih ji aliyê serê kaniyê ve pir çûn wê dekê hin ji kesin yanî ez yanî nizanim ez çi navî lê bikim belkî kesin bêtir zihniya wan xerab bû yanî îstixlala vî wed'î kirin bi qîmetkî biha firotin milet belkî hin mistewdeatin hebûn yanî ev mewadana bêtir dexil Hesekê kirin yana li Qamişlê yanî bêtir karê xwe me terkîz kiribû cewlatê xwe me bêtir terkîz kiribû em bêtir derketin yanî me hinkî hîfaz li ser wî qîmetî kir yanî. Di ezmatan de û di rewşê ewarte de halatê tare de em dibînin ki bazirgan, tacir, bi nirxê kelûpelan, pêdiviyên jiyanî dilîzin. Ev tişt rast e gelo? Rast e. Yanî hin hene bi rastî yanî vî zerfê ki derbas dibin îstixlal dikin yanî. Em jî li gor wêna em derketin me bêtir muxalefe kirin. Kesên hebû bi rastî yanî me spasiya wa jî kir. Yanî hin hebûn eynî qîmet hiştin, bêtir meselen agahî jî dan. Teb'en di tiştê wilo de bêtir em dixwazin milet erîkar bibe me re yanî. Yanî wexta ku milet meselen telîfonî me bike ya muracea me bike bêje ino meselen li filan derê ev tişt çêbûyî em bêtir karin bêtir ser karê xwe bisekinin yanî. Di dema êrîşa Tirkan de ji xwe ji derveyî nanxaneyan, firineyan kîsê nan bi hezar leyreyî dihat firotin bersiva we çi ye? Yanî li Qamişlê ev tişta ya bi me re derbas nebû. Tenê roja ewil û duduwa em yanî karê xwe ne me got bêtir yanî meselê ê xaniya bêtir meselê ê tenzîma sûkê ev tiştana giş me sekinandin yanî. Me bêtir karê xwe kir meselê ê wek te got firna û şopandina mewadê xîzaî û paqijî yanî. Ê em derketin firna hin firne hebûn girtî bûn yanî. Ê me pirsî xwediyê firna me tanîn ê bêtir te'del wa kir kesê ki di hundirê firnê di kar dikin. Yanî gelek jê nehatibûn li wê yanî ji bo em wê mijarê safî bikin em bi Meclisa Qamişlo re têkildar bûn, bi komîna re, bi ciwanê şoreşger re. Me her firnek bi taxa wê girê da. Ji bo dema ku malê firnê ne hazir bin, xortê me gihene musaeda firnê bikin. Yanî firnin hebûn lazim heşt kes tê dikar bikin, du kes tenê bûn. Yanî întac li wê gorê hinkî kêm bû. Ema ti îstixlalkirina nan wilo bûyî ast û perê zêde me nehişt bibî yanî. Baş e, zabîteya şaredariyê di rojên destpêkê êrîşa Tirkiyê de çawa bilindbûna nirxê kel û pelan şopand, ji bo vê babetê, ji bo vê qediyê we çi kir? Yanî ededê xortê me 22 kes in. Me pênc didan meselê ê firna bişopînin. Zêdî heşt heba me didan ji bo şopandina mistewdeatê ê cumlê û kesê gimabûn me şopandina mehelatê ê taxa dikir. Bi reva jî wê, eksî wê rewşa ku herêm tûşî wê bûbû, dikan bi temamî dergehê xwe girtibûn. Ev bû sedema ku nirxê pêdiviyan bilind bibe. Hûn çi dibêjin? Me li gor wêna kesê ku me ew nas dikirin. Em çûn me têkilî bi komînar kirin, gelek jê me têkilî bi mistewdeatar kirin. Em çûn cem wan li ser mewqeyê ê belediyê jî me daxistin û em hêvî dikin her kes dikanê xwe veke ji ber ku ew rewşa gilkî zehmet di ser Qamişlo re nehat yanî. Yanî heta qerarek hebû hevala got yanî eno gilkî asê bû mecbûr em mistewdeata vekin û îhtiyacê milet ji war biemînin. Elhemdulillah negiya wê asta zêde û kesê ku em çûn cem wa bi rastî yanî yanî gelekî jî alîkar bûn û hatin û vekirin û yanî umûr maşî bûn yanî. Derbarê firneyên giştî yên am û yên taybet yên xas. Hindek nanxane li gor nan tedî tesîreyek jê re hatibû danîn li gor wê nedifirotin. Hûn çi dibêjin? Yanî ki li hundirê firnê ê wek te got yê giştî ev astengiya a emala derket. Di hundirê firnê de kes nikare bi se'ra nan bilîze. Li dervê firnê ticarin hene ji xwediyê firna dikirin dirin ji derve difiroşin. Ji bo wêna me jî dewrîk şekilan derketin dor 480 rabte nan me girt ji van beyayê ê nan. Me giş teban musadere kirin û muxalefên giran jî me li wa xistin. Ema yê xas em rojane ser disekinîn. Firnen hebûn xwestin se'rê zêde bikin ema me ev tiştaya tedarik kir yanî. Muxalefê 500,000 me li wa xistin, me sekinandin. Bi rastî vê telê ew jî alîkar bûn baş bûn yanî. Ew nanxaneyên ku we derîbe li wa xistiye wa dibêje 500,000 kî û kî ne? Yê taybet in yan yê? Na yê taybet bûn. Ne yê tu ne. Li kîjan taxa? Li taxên xerbî? Li xerbî û li aliyê hara hara tey bûn. Hûn guhdanê bi gazinên hemwelatiya dikin yanî herî zêde gazin ji bo çi dihatin ji we re? Yanî gazinê bêtir dihatin ji bo mesela xidra bû. Bi rastî xidra astengî gelek gelek me pêr kişand. Ji ber ku yanî xidrayî geheyî ji aliyê Şamê ji aliyê Helebê wan tên. Hê ew riya Înfor hatibû girtin. Piçkî astengî derketin heta rêk dijêr dîtin heta ku ew çetê ku rê girtibûn hevala ew ji wê dekê rakirin. Meselen gumrika a bidaetê ku tê piçkî zêde bû. Bi wê piçkî me astengî kişandin ema wekî di baş bû yanî. Baş e, ji milê sizayan, muxalefeyan, we bazirgan hişyar dikirin yan we Muxalefê madî li ser wan tenfîz dikirin. Yanî di qanûna me a zabîtê de çi kesê meselen ewil em inzarekê şefehî didin yanî kesêkî muxalif ya di dua inzarekî kîtabî ya sisiya em muxalefekê biçûk lê dixin ya di dua qîmê derbitnê dikin yanî ser li qîmê derbitnê muadele yanî. Ev muxalefê ku we dikirin ser bazirgana bûn yan ser firneyan bûn yan ser dikançiya bûn? Ser giştî. Yanî muxalefen me cana jê digê hedê ge em meselen heger firne be em digirin yanî. Heger mehelat bin em digirin. Hinka jê em dihewilînin mehkemê jî. Yanî kesin hebin ge bêtir bi qûtê miletê me bilîs em mecbûr in wî dixin hepsê dijî. Kar û xebata hûn ê bikin. Heger Xwedê giravî rewşek awarte çêbibe, haleyeke tare çêbibe, çi tedbîrê we hene? Yanî ew berî ge ev rewşa ge ana çêbû jî, me civînê xwe çêkirin, hevserok bi me rûniştin, me wek xitit emel danîbû yanî. Û em ê tim jêr hazir bin. Yanî exlebe endamê me bi temamî dihatin li cîkî yanî me hevdû didîtin. Em derdiketin me şopandina karê ev. Meselen mewcûdatê gi hene. Çilo meselen bê firotin, kesê gi difiroşin, em îtîmadê li ser kê bikin. Yanî firnan hebûn ana kê me li cem xwe tesbît kirin. Hegi firna me a mezin bisekinin jî em îtîmadê li ser bikin. Mazota wana meselen ji îhtiyatê wê me cahiz kiribû, me mal jêr cahiz kiribûn. Yanî em heta ji me bê em nahêlin milet astengiya zêde bikeve. Gelek spas birêz Dijwar Bêzê, Rêveberê Zabîteya Şaredariya Qamişlo ser vê derfetê. Belê temaşevanên hêja ji xwe ev jî kurte bernameya me bû derbarê kar û xebata temwînê li bajarê Qamişloyê her wiha kar û xebata zabîteyê ji aliyê sizadan û muxalefekirina dikançî, bazirgan, nanxaneyên ku ji derveyî zagonê yasayê derdiketin. Li vir jî zê xatirê xwe ji we bixwazim her şad û bextewar bin.